که ریوبرین رخصنین تندرستی واکسین لخودان و بانگ لحفکارین خوشی کرن او جی واکسین لخو بدن. واکسینش دو به شامپیکتی اولگوری راگهاندنا ریوبرین سازین تندرستی پشت 28 روزان دی بشه دویم وره کارانی. پشتی کو پشکنینا 3 میلیون واکسینا چینی ها تمام کرن لسرانسر باجارن باکور و ترکیه به خباتکارن تندرستی بکارانینا واکسین دست پیکر. لدیاربکر لنخوشخانه و پروردهی و لکولین یا گازی آشار گیل خباتکارن تندرستی هاتم واکسین کرن. رهبر سازی تندرستی دیاربکر دکتر جهان تکین گفت لباجر 22,000 خباتکارن تندرستی هنه و وزارت جوان 27,000 واکسین ری کرنه و او دخوازن همو خباتکار بین واکسین کرن داکو لهمبر ویروسه parasti bin. Aşı uygulaması gerçekten önemliydi. Em vaksine li gorî zincîra parastina sermaye diparêzin. Em çaverêne ku di nava sê mehan da vaksîn li hemû xebatkarên tenduristiyê bidin. Ji aliyê din ve 59 tîmên filyasyonê dixebitin. 1200 xebatkarên tenduristiyê li qadê kar dikin. Em niha baştirin. Me koronavîrus bi qismî ve jî kontrol kiriye lêbelê dema ku em rênemayan sis dikin halet jî zêde dibin. Ji ber vê yekê divê em pabendî rênemaya bin. Li daxuyaniyên rêveberên saziyên tenduristiya Diyarbekir di roja destpêkê de nêzîkî 11,000 xebatkarên tenduristiyê hatin vaksîn kirin û tê çaverêkirin ku heta şemiyê hemû xebatkarên tenduristiyê bên vaksîn kirin. Ji bo ku xebatkarên tenduristiyê bên vaksîn kirin, 213 xal hatin amadekirin. Di destpêkê de xebatkarên ku tûşî koronavîrusê nebûne tên vaksîn kirin. Bijîşkên ku vaksîn li xwe dane dibêjin ew di nava rîskeke mezin de dixebitin. Li divê bawerê de ne ku de bi vê vaksînê werin parastin. Toplum bağışıklanması açısından aşının kesinlikle olması taraftarıyım. Ji bo ku civak bikaribe ji koronavirusê biparastin, em dibêjin divê dermanê vaksînê bikarbînin. Em spasdarên welat û Wezareta Tenduristiyê ne ku ev xizmet pêşkêşî me kirine. Em xêfxweşin ku me ev derman bikaranî. Ez wê baweriyê deme ku tu bandoreke neyniya vaksînê tu neye. Aşı toplum bağışıklanması açısından son derece önemli bir şey. Özellikle ev vaksin gelek giringe. Divê teqez welatiyên ku di nav xetereyê de ne vaksînê li xwe bidin. Derfeta vaksînê ji bo me sûdeke mezin e. Divê kêmbûna haletan mirovan rihet neke. Di nava 6 mehan de dibe ku dîsa mirov bi koronayê bikevin. Ji ber vê yekê divê vaksînê li xwe bidin. Lêdana vaksîna koronavîrusê dê di 4 qonaxan de bêkirin. Di destpêkê de xebatkarên tenduristiyê welatiyên 65 salî û jûrtir, di qonaxa duyem de endamên hêzên ewlekariyê û perwerdehiyê û xurekê, di qonaxa sêyem de dê welatiyên ku nexweşînên wan ên daîmî hene û di qonaxa çarem de jî dê kesên ku dora lêdana vaksîna wan li wan borîne bêne vaksîn kirin. Piştî ku 28 roj li ser bikaranîna beşa yekem re derbas bibe, dê beşa duyem were bikaranîn. Qonaxa yekemîn ya bikaranîna vaksîna koronayê bi xebatkarên tenduristiyê dest pê kir. Di qonaxên din de jî êdî dê ev vaksîn li welatiyan bêdayîn. Lêbelê li gorî lêkolînan sedê 48 welatiyan li dijî vê vaksînê ne dibêjin ku em bikar nayînin. Çavê wan lê ye ku di destpêkê de xebatkarên tenduristiyê hemû bikarbînin vaksîna koronayê dûvrê jî tê gotin ku ev rêje ku li dijî vaksînê dê hêdî da bikeve û welatî jî her wiha zêdetirê welatiyan jî dê bêne vaksîn kirin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbakır.